Li gor pispor û lêpirsînên dawî, berendamê cigirê serokatiyê ji Partiya Komarî Mike Pence di yekem û dawî gotûbêjê de hevrikê xwe ya Demokrat Tim Kaine têk bir. Li di 90 deqeyê de Tim Kaine kariye di axaftinê xwe de balê bikişîne li ser berbijarê serokatiya Amerîkî Donald Trump. You can't have somebody at the top. Tu nikare bi kesekî re kar bike wekû serok ku bi nerêzî li ser her grûpekî diaxive. Ez bawer nakim ku fermandar Pence wê berevaniyê di ber vê hilmetê de bike ya ku bi nerêzgirtin tê meşandin ku Donald Trump serkêşiya wê dike. Pir caran Pence gotinên Tim Kaine li ser Trump paşguh kir û balê kişand li ser Hillary Clinton. I mean, the situation we're watching. Rewşa îro ya Sûriyê ya ku em saet bi saet dişopînîn, encama siyaseta ji derve ye. Encama siyaseta ji derve ya lawaz ya ku Hillary Clinton pêşberiya wê dike û afirandî. Analîst Austin Hart dibêje, di gotûbêja berbijarên cigirê serokatî ne mumkin e ku fikrên bijaran biguhere. I think that Democrats will like. Ez bawer dikim Demokrat ji bikarînana hinek hişkatiyê dijî Trumpê hez dikin û ez bawer dikim dê Komarî ji aramiya fermandar Pence hez bikin. Niha çavan li duyemîn gotûbêja berbijarên serokatiyê ku di roja yekşemê ye, Trump ji niha bi şeweyekî tund êrişî Hillary Clinton dike û bi henekan bi nexweşbûna Clinton dike. She's supposed to Divê Hillary hember gelek tiştan têkoşînê bide. Lê ew nikare 5 metre heta otomobîla xwe bimeşe. Mala min ê. Gotûbêja yekê hilbijartina serokatiyê di Hillary Clinton hevrikê wê yê Komarî Donald Trump têk bir û di gotûbêja di do de divê Clinton behsa yekitiyê bike. My view is Bi nêrîna min em gelekî mezin în û eger em hev re kar bikin di salên bihêt de em dê hêj xurttir bibîn. Akademisyen Matthew Dallek dibêje di gotûbêja di do vê derfetê bide Trump bo ku were ser xwe. So if he can Eger ew cavên xwe xurttir bike û zanyariya xwe pêşvetir be û wek şaşî derdora xwe nenêre, belkî ev axaftina wî ji axaftina pêşiyan cudatir bibe. Lê şirovekarê mihafazakar Fred Barnes dibêje, divê ku di gotûbêjê de Trump piçekî hay ji xwe û gotinên xwe hebe li ser Twitterê êrişê rexnegirên xwe neke. Bi gotinên zêde Trump ji siyaseta partiya xwe dûr dikeve. Di gotûbêja berandemên serokatiya Amerîkî ya roja yekşemê de vê Clinton û Trump pirsên moderator û bijaran bibersivîne.